Temaşevanên hêja Serok Barzanî ji bo yekkirina aliyên Kurdî li Rojavayê Kurdistanê ketiye hewldaneke gelekî mezin. Dest bi trafîkeke xurt ya hevdîtinan kiriye. Yanî xema wî ew e ku Kurd li Sûriyê hêza xwe bikin yek, nêzîkî hev bibin û di destûra Sûriyê de mafên xwe biparêzin. Roja şazdeh vê mehê Fermandarê Giştî yê HSDê Mezlûm Ebdî dawetî Kurdistanê kiribû. Pê re civiya. Piştî pênc rojan Desteya Seroketiya ENKS'ê dawetî Hewlêrê kir. Îro bi wan re jî civiya. Her du civîn jî ji bo pêşeroja Rojavayê Kurdistanê bêguman gelekî girîng in. Kurd çi dibêjin? Kurd dibêjin xêr tê de heye. Li ser xêrê be. Serok Mesûd Barzanî li Pîrman pêşwaziya şanda Seroketiya Encûmena Kurdî ENKS'ê kir. Di civînê de pêşhatên dawiyê yên siyasî û emnî yên li Sûriyê û encamên danûstandinên di navbera aliyên siyasî yên Kurdî de li Sûriyê hate gotûbêjkirin. Her wiha behsa civîna Serok Barzanî li gel Fermandarê Giştî yê HSDê Mezlûm Ebdî jî hatiye kirin. Serok Barzanî tekezî li ser yekrêziya Kurdî li Sûriyê kiriye. Li aliyê din Serokwezîrê Herêma Kurdistanê Mesrûr Barzanî behsa hevdîtina Serok Barzanî li gel Fermandarê Giştî HSD Mezlûm Ebdî kir. Serokwezîr got, Ji bo nêzîkkirina aliyên Kurdî li Rojavayê Kurdistanê hewldanên cidî hene. Dibêje li ser banga Serok Mesûd Barzanî, Mezlûm Ebdî, Fermandarê Giştî yê HSDê hate Kurdistanê û hevdîtineke baş pêk hat. Serok Barzanî bi aliyên din re jî axifiye ji bo nerîna wan li Sûriyê bibe yek. Dibêje, Em dixwazin Kurdên Sûriyê bi hev re daxwaza mafên xwe yên rewa bikin. Gelek guhertin li navçeyê çêbûne. Serokwezîr Mesrûr Barzanî got, Ew dixwazin ji bo aramiya li herêmê roleke wan ya xêrê hebe. Serokwezîr Mesrûr Barzanî dema ku beşdarî Forma Davosê bû li Swîsera, li wê derê ji xelkê re axifî û got, Tiştên ji dest wan were ji bo Kurdên Rojavayê Kurdistanê ew ê bikin. Wêneyekî nû gihîştiye me. Wêneyê pêşwazîkirina General Mezlûm Ebdî ye ji aliyê Doktor Hemîd Derbendî ve berpirsê dosya Kurdî û nûnerê Serok Barzanî ji bo Rojavayê Kurdistanê. Ev dîmen hîn nehatiye belavkirin, bibînin. Ev dema ku Mezlûm Ebdî ji aliyê Doktor Hemîd Derbendî ve tê pêşwazîkirin û derbasî Kurdistanê dibin û piştre jî Serok Barzanî pêşwaziya General Mezlûm Ebdî kiribû. Ev dîmenê herî nû yê hatina Mezlûm Ebdî ye ji bo Kurdistanê. Feysel Yûsif berdevkê Encûmena Kurdî ENKS'ê li stûdyo mîvanê min e ku îro li gel Serok Barzanî civiyane. Kek Feysel bi xêr hatî. Spas. Pê carê Spas. ez ê pirs bikim tê zanyariyan bidê min. Belê. Serok ji we çi xwest konkret? Serok yanî wek te got jî yanî ev hema ji heştê mihê de heta niha ev 13 roj çêbû. Dîtina me yî ewil ji cenabê wî re heta dîtina di dua îro berî wê jî nûnerek xwe şiyand Kurdistana Sûrî. Berêz Mezlûm Ebdê dît û Mezlûm Ebdê jî berî sê roj li vir bû şazdehê mehê. Îro jî tiştê ku me berê pê re gotî ew kelemê ku li pêşiya yek helwesta Kurdî disekinin ya ku gotûbêj kirî bi berêz Mezlûm Ebdê re ez dixwazim bibêjim bi erênî Gelek geş bû bi wê dîtina Berêz Mezlûm Ebdê. Hêviyê wî ku Mezlûm Ebdê wek dayî nîşandan wê piştgirtina yek helwesta Kurdî, yek rêziya Kurdî bike û ew cihê pêxweşiyê bi cenabê wî bû. Her wiha ji me jî xwest ino ew kelem tiştê heyî li ber yekrêziya Kurdî û yek helwesta Kurdî û berjewendê Kurdî divê nema li ser bê sekinandin. Divê ew yek helwest li ser nerînek siyasî Kurdî hevbeş bi kar were û daxwazê Kurdî çi ne bi hevdû re hûn karibin xwedî bin jê re seranserî Sûriya ji bo daxwazê miletê Kurd û ji bo aramiya Sûriya jî ev guhestina siyasî jî ev yekrêzî û ev yek helwest wê bibê bingehek ne hindik jê re. Baş. Piştî vê civînê çi gavê bên avêtin? Ez dibêjim piştî vê civînê bi nisbet me wek Encûmena Niştîmanî Kurdî. Em ê li ser bisekinin, çawa karibin wê bingehê deynin got qonaxek nêzîk de em karibin bi hevdû re ew nerîna siyasî hevbeş ewa ku berjewendê miletê me tê de em karibin bi kar bênin û em karibin bi hevdû re jî çawa ew aliyatê ku em karibin bi hevdû re ji wê nerînê re bi kar bênin seranserî Sûriya de bi hevdû re mil bi mil. Baş e. Hûn ê kengî li gel PYNK'ê yan PYD'ê yan jî Mezlûm Ebdî bicivin? Yanî ez dixwazim bibêjim zelal yanî 2019, 2020 destpêşxeriya berêz Mezlûm Ebdê bû û bi çavdêriya Amerîka ne. Her wextî berê me li wa ye wek ku çawa cenabê Serok Mesûd Mezlûm Ebdê jî dît, berêz Mezlûm Ebdê û Amerîkan û ê dîtirê jî em jî dîtin. Îro jî ez dibînim cenabê wî ne di ser wa meselê erê rast e têkiliyê me wek Encûmena Niştîmanî Kurdî pê re ne lê berjewendê miletê Kurd di ser her tiştî re ne. Wek me jê jî fêm kir îro xwe di ser wê meselê timamî re dibînê xwe dibînê xwediyê miletê Kurd ne mesela encûmenê tenê ne mesela partiyek tenê timamî. Ser wî esasî ez dibêjim yanî di Di vegera me di demek nêzîk de em ê karibin berî wêne berêz Mezlûm Ebdê bibînin û gavê dua û siya çine em bavêjin. Lê ez dibêjim em ê gelek di rojê kin de karibin vê meseleyê ne yanî wê dirêj nebe em karibin çareseriyê bikin. Kak Feysel, yanî Edî di navbera we de ew pirsgirêk û ew problem neman. Edî hûn behsa wan pirsgirêk û astengiyan û şert û mercan nakin. Edî we berê xwe daye aliyekî din bi hev re yanî li gel aliyê din, li gel PYNK'ê. Em dibêjin yanî berê birêz Mezlûm Ebdê di 23 meha 12 jî me dît û pey re jî em em ê bibînin û bi çavdêriya Amerîkana ê ku gavin baş me avêtî di levkirinê de berî niha de îro jî em dibêjin hingî jî ti şert û mercê me ne. Aha yanî niha ti şertên pêşwext ku hûn bidin pêşiya wan ew bidin pêşiya wan nema. Edî mirov dikare bêje we li hev kir. Na ez dibêjim yanî em ê bi hevdû re nerîna Kurdî hevbeş em karibin kar bînin û ew nerîn çawa em karibin rê jê re bibînin ku çawa bi hevdû re seranserî Sûriya em herin hege navê bi navê şandekê bê ya bi çi awayî bê û di ber re bere yanî ew kelemê ku berê jî hebûn em ser bisekin ku bira ev levkirina me ne ya çar roja bê ya heyvekê bê. Baş e. We li ser wê yekê li hev kiriye ku şand kengî biçe Şamê wê Kî seroketiya şandê bike? Yanî ez dixwazim bibêjim di rojê yanî rojên kin de em ê karibin diyalogê dest pê bikin ku em wêna bi kar bênin, cîbicî bikin û em ji miletê xwe re bêjin ev e nerînê me û ew şand kengî yanî em kar hatin di wî wextî de em ê Rojê zêde derbas nekin ku em berê xwe bidin Şamê û xeyrî Şamê jî pêkhatê Sûrî timan bê. Kak Feysel, hûn ê li ser armanca xwe ya stratejîk li gel Mezlûm Ebdî li hev bikin. Meselen hûn federasyonê dixwazin, ew wana le merkezî dixwazin. Meselen Îlham Ehmed digot em cî federalî dixwazin, Mezlûm Ebdî got le merkezî. Hûn li ser vê meseleyê qet bi Serok Barzanî re axifîn ku hûn ê çi dixwazin? Yanî Serok Mesûd tiştek heye dibêje û îro jî tekezî li ser wê kir. Tiştê hûn bi hevdû re bidin û bistênin, yanî we lev kir, hûn karibin lev bikin ew in ya ku em ê piştgirtinayê kir. Mesela ew ê çi piştgiriya we bike? Mesela Serok Barzanî wê çawa piştgiriya we bike? Yanî piştgiriya me yanî wek serokek kurdî îro xwediyê projek netewî kurdî piştgirtina me dike. Bi qasî wê piştgirtina Mezlûm Ebdê jî dike di vê helwestê de. Bi qasî wê têkiliyê navdewletî jî Ku ev yekrêziya kurdî bingehek e ji bo guheztinek siyasî di Sûriya de. Her wextî dengê xwe digihênê diriya şenderê xwe re, diriya meb'ûsê xwe re, dewletê der û dora. Heger birêz kak Mesrûr bê, heger kak Nêçîrvan bê timamî ku piştgiriya yekhelwesta kurdî, yekrêziya kurdî wek ku diyar dibê û tê xuyakirin giraniyek xwe cenabî daniye ji bo piştgirtina mafê miletê kurd Sûriya de û aramiyê jî dên di wê Sûriya de. Baş e. Pirseke din Kurd meraq dikin bi rastî li bendê ne. Leşkerên roj wê derbasî Rojavayê Kurdistanê bibin? Êma em dibînin qonax qonax îro ya gelek giringî ku em ser sekinin mesela nerîna Kurdî ev beş ya ku daxwazê miletê Kurd di hundirê Sûriya de çi em lev bikin em ê çawa karibin wa tiştê ku em pê daxwaz dikin îro di hundirê Sûriya de çawa em ê bine şirîkê guhertina siyasî di hundirê Sûriya li gor wê tiştê ku tê xwestin Em ê lev rûnin ya herî esasî em lev bikin wek di aliyê Kurdî berêz Mezlûm Ebdê û em bi hevdû re karibin gav bi gav ya her di tiştê ewil em bi hevdû re bikin gavê dîtirê jî nabê sebebek ku em ser nesekin. Baş e. Kak Feysel, hûn ê piştgiriya Hesedê bikin? Ême yanî weke dibêjê ti pirsgirêkê me bi Hesedê re xeyrî mesela ewa mesela aliyê Kurdî her wextî me gotiye ew yek helwesta Kurdî piştgirtinayê pê kirin ji hêzê Kurdî timamî heger Hesedê bê heger xeyrî wê bê her wextî me xwest berî Hesedê hêj kevn de em beşek bin ji meseleyê parastina deverê xwe re cihê mixabiniyê bû îro ew te behsa leşkerê roj kir di hingî de jî me got hê 2012 û vir de jî got divê em bi hevdû re bin lê qetan îro jî Heger bê û nirxandina me bi qasî pêkirin û piştgirtina mafê miletê Kurd bibe wê gelek tişt rê vebê li xweşî. Baş, eger pêwîst kir. Mesela niha tu dibînî kak Feysel, mesela êrişên gelekî cidî têne ser Rojavayê Kurdistanê. Ew çekdarên opozisyona Sûriyê tînin. Dixwazin Seddê Tişrînê derbas kin, Qereqozax derbas kin, derbasî Rojhilatê Furatê bibin. Ku derbas bûn metirsî li ser Bajarê te, bajarê min heta sînorê Başûrê Kurdistanê jî çêdibe. Eger hate xwestin û pêwîst bû, hûn amade ne leşkerên roj bişîne Rojavayê Kurdistanê ji bo ku piştgiriya Hesedê bikin? Em ser wê sekinên îro cenabê Serok niha ji te got. Yanî piştgêriya wî ji we re çi ye? Yanî îro Sûriya rengekî nû tê de hatiye. Çareseriya siyasî di hundir wê Sûriya timamî re ye. Bi qasî wêna jî pirsgirêkê hene divê çareserî bibê. Bi şer çareser nabe yanî. Îro Hesedê Dijîtiya DAIŞ kir û DAIŞ şikand li gelek ciha û miletê me jî yanî şwehda di wê nade danîn. Di vî navberê re îro ne wextê şera ye û carek dîtirê ev rengê gotibê cenabê serok yanî karibê wek dikê jî wê karibê ber pê bidê ku aramiyek çêbê, girantiyek çêbê ku çawa miletê Kurd bira bê parastin ji êrîşe û tehdelê neyê. Lê ema çekdar êriş dikin tu dibînî meselen her roj sivîlan bombebaran dikin bi dronên xwe Emşat û Hemzat û ev firqe mirqeyên din in. Hêvîdar in ew mesele bi dawî bê di wê levkirina me de ekîd em ê li ser bisekinin çawa em karibin xwe biparêzin, çawa em karibin nema xwe bigihênin Emrîkana, em bigihênin Fransiya, em bigihênin Tirka, em bigihênin dewletê Ereba no em Kurd em xwediyê nerînekê ne di Sûriya de Sûriya ku bira dîmoqratî bê ne navendî bê, em karibin berjewendê dewleta xwe bi kar bênin û rêzgirtin ji aliyê dî re wek bi qasî ku aliyê dî jî rêzgirtinê bikin û şer bê sekinandin ser deverê me ewa ku bi awayek em wek Kurdê Sûrî carekê di duwasiya em wê dibêjin. Baş. Tiştekî din. Hûn gihîştin wê qenaetê ku edî pêwîst nake hûn di nava îtîlafê de bimînin? Em îro dibînin îtîlaf wextê ku hat diyarkirin bi şoreşa Sûrî re hat diyarkirin. Programê timam girêdayî bû bi rewxandina rejîma Esed re. Û ser wî esasî ême em wek Kurd wextê em tevlî bûn ji ber ku di alî tenê hebûn. Rejîm hebû, opozîsyon hebû. Amerîkan îro ew Robert Ford ê ku hatî devera me Her wextî got di alî tenê ne. Ser wî esasî ême jî em derbas bûn mafê miletê me û me berevanî di ber de kir. Lê îro jî piştî rewxandina rejîm mesela îtîlafê rengek dî jê re tê nîşandan, meselê leşkera tê de neman, meselê serbixwe tê de neman. Ême jî wek Encûmena Nîştimanî Kurdî di civata me yê nêzîk de em ê ser wê bisekinin, berjewendê miletê me tê de çi ne em ê ser wî esasî bikin. Hûn ê di nava îtîlafê de bimînin yan hûn ê ji îtîlafê derkevin? Yanî ê me bi nisbet me berjewendê me heta wextê em derbasî nav îtîlafê bûn dihat gotin ê me divê bingehek me, mînasek me kurdî hebe em di wî wextî de nehat qebûlkirin di wî wextî de kesê navdewletî gotin ew divê opozîsyon û rejîm tenê bê. Îro jî wextê ku niha em ber pê didin û cenabê serok bi yek helwestê û yek rêziya kurdî heger ew bû dibê gelek tiştê dîtirê têne navberê ku bira em wek kurd hingî wê helwestê me çi bin. Çima ez vê pirsê dikim? Niha ez vê dixwazim bizanim kak Feysel, tu siyasetmedarekî xwedan tecrûbe yî. Hûn bêhtir nêzîkî îtîlafê ne yan bêtir nêzîkî Hesedê ne? Em îro nêzîkî berjewendê miletê xwe ne. Berjewendê miletê we li ku ye? Miletê me awa yekrêziya miletê me, daxwazê miletê me çawa em bi hevdû re kar bikin di hundirwê Sûriya de ew in. Yanî hûn niha berjewendiyên we di nava îtîlafê de parastiye ji ji nava aliyên din yên kurdî zêdetir? Ê me em dibînin yek helwesta kurdî, yekrêziya kurdî bû û daxwazê miletê kurd û berevanî di ber de seranserî Sûriya û kesê navdewletî de awa yekemîn li pêşiya me û dost sê em ê bi wê bikin yanî em ê tiştekî dî nekin. Ev amadekarî ji bo kongereke niştimanî ya kurdî tê kirin, hûn peyenekê amadekarî jê re dikin, hûn hatine dawetkirin? Yanî ême na. Yanî mesela dawetê ji ber ku îro me çar kongre çêkirine wek Encûmena Niştîmanî Kurdî bi navê Kongrê Netewî Kurdî ê çar e, ev du sal çêbû. Hê jî ew nerînê ku berê hevbeş û ew na timam ê ku em ser jî ava dikin, eva ku niha em ê ber pê bidin, nerîna kurdî hevbeş yan jî çawa aliyat, em ê fêdê jê bikin û em ê bixin bingehek jê re. Em nabînin îro wextekî zêde bi hazirkirina kongira ka kî wê hazir bê û kî wê xayib bê. Çar em bilez in ji bo berjewendê miletê xwe ku em karibin di demek nêzîk de daxwazê miletê me li her çar aliya ne tenê li Sûriya çawa em karibin bi hevdû re bikin û ez dibêjim rêzgirtin ji wê re îro jî serokek wek birêz cenabê Serok Mesûd di nav de ye û karekî ne hindik kir di xîlalê ve her 12 13 roja de em karibin wê bi kar bênin em nema tiştekî dîtirê xwe mijûl bikin. Ez nedibêjim yanî giringiya Çawa rê û warê karê hevbeş çawa em fireh bikin ew dimênê di wextê wê bes ya îro giring nerîna kurdî hevbeş dubare dikim gelek carî di nav gotinê min re derket û aliyek wefd em karibin bi hevdû re bikin. Hûn behsa aliyên kurdî yên hevbeş dikî, helwesta kurdî ya hevbeş. Meselen em dema behs dikin ENKS û PNK lê meselen Partiya El-Wehdê heye, Partiya Pêşverû heye, hinek partiyên din hene. Hûn li dij in ku ew jî bikevin nava we yan jî hûn li gel wê yekê ne dixwazin wê wan jî bikişînin nava xwe? Yanî bawer bike di lêvegera kurdî ya ku 2020 me got ti pirsgirêk nîne yanî ewa 140 encûmen 140 cema ê PNKê bi qasî wê na jî deh bi deh e. Îro jî ya herî giring ewa ku îro cenabê Serok Mesûd ew kelemê ku hene bêne hilanîn em karibin lev bikin Ti pirsgirêkê encûmenê bi kesekî re nînin ji vayê dîtirê û ew timam jî diyar kirine ku êma em piştgirtina wê levkirina ku di navbêna encûmenê û PYD'ê ew diyaloka kurdî herê serî. Kak Feysel niha xatir ji min bixwazî yan jî ez xatir ji te bixwazim dî hûn ê vegerin Rojavayê Kurdistanê. Belê. Pişt re Belê. tenê dixwazim bizanibim hûn vegerin Rojavayê Kurdistanê karê yekem ku hûn bikin wê çi be? Ebeden ev ev karê ku yekem ez dixwazim ji te re jî bêjim ji te şevana em ê dest pê bikin di wextek nêzîk de diyalog dest pê bike ku em Daxwazê miletê xwe timamî ne daxwazê encûmenê, ne daxwazê partiyekê li aliyê dîtenê, daxwazê miletê Kurd timam em bi yek bin û em bi hevdû re jê re kar bikin seranserî Sûriya bi kesê navdewletî re. Yanî hûn xebereke xweş, nûçeyeke xweş didine xelkê Kurd çi li Rojavayê Kurdistanê. Tu zanî kak Feysel, ne tenê Kurdên Rojavayê Kurdistanê li benda yekkirina we ne yan jî li benda ji hev nêzikbûna we ne. Tu zanî hemû Kurd li bendê ne. Belê. Bi rastî hemû Kurd li bendê ne ku nêzikî hev bibin. Tu nûçeyeke xweş, xebereke xweş didî xelkê Kurd ku bibêjin edî ew astengî û pirsgirêk neman, edî em ê li hev bikin. Ême yanî mesela levkirinê li pêşiya wê ye. Ewa ku îro jî cenabî em ji me re got em dibînin her wextî nefesa wî ewa ku yekhelwesta Kurd û piştgirtina miletê Kurd ser wê ne em ez dibêjim em ê di yanî her piştgêriya wî jî bixwazin wek ku berêz Mezlûm Ebdê jî xwe gotiye kelemek hebê jî em ê bidine hilandin. Em ê ser xalê herî sereke ku em karibin ê tiştê ku em tê de lev bikin û pê re jî aliyê dîtirê. Ji wa jî tê xwestin berjewendê miletê me ew in ew kelemê ku hene ne di aliyê encûmenê de ne. Heger girtî bin ew bin ewa ku di ber re vê meselê çareser bibikin ku em karibin bira destê me destê hevdû de bê ne tenê heyvek û done Sûriya ku tê sal jê re dibin em karibin bi hevdû re bin lê ez dixwazim ji miletê me re û ê temaşevan hêja timamî re bêjim ya yekemîn li pêşiya me ewa ku îro piştî cenabê Serok Mesûd karê xwe xilas kir xîlalê 12 13 roja bi me re û bi aliyê dî re û timamî ew di tiştê ku em karibin bi hevdû re îro nêzîk bikin Yekrêziya miletê me ya, daxwazê miletê me çi ne, karê ku em karibin bi hevdû re bikin Sûriya paşeroj de. Gelek spas. Mala te ava. Feysel Yûsif berdevkê Encûmena Kurdî ya Nekesî mîvanê bû. Riya te vekirî bê. Riya we hemûyan vekirî bê. Memnûn. Hêvî dikim xeberek xweş em bibîsin. Gelekî spas kek Feysel.